Êvar bû. Hemoyê biçûkê boyaxçî li quncikê meydana mezin li nav dilê bajarê Şamê serê westiyayî tewandibû. Wek firça nav destê xwe laşê xwe yê zirav bilez bilez dihejand. Hemoyê biçûkê aware di ber xwe de bi pistepist ev digot. Tu mamoste piyê xwe deyne. Tu bazirgan piyê xwe deyne. Zabit, casûs, leşker, celat mirovê baş û mirovê pîç. Hûn hemû yek li pey yekî piyê xwe deynin. Û kes nema, tenê Xwedê ma. Ez bawer im li wê dinyayê jî. Dem baş, êvar baş, bînerên hêja hûn bi xêr hatin Tembûra Mîtrayê. Ev em dîsa bi we re ne û em dîsa di xizmetê we de ne. Mêvanê min îro bi rastî jî muzîkjênek gelek hêja ye, 28 salî, 27 salî ye biborînin û li Sêrtê hatiye dinê. Naveroka bernameyê îro tenê wê nebe li ser hunerê, em ê li ser sendroma Touretteê biaxivin. Mêvanê min sendromê Touretteê heye û bi rastî jî serî de min Min ji mêvanê xwe pirs kir, min xwest ku însiyatîf destê wî de be, ew biryar bide ka em li ser mijarê biaxivin yan na. Mêvanê min jî got divê em biaxivin û bi rastî jî me biryar da ku mijarekî wisa ye ku divê em biaxivin da ku em bêjin civatê da ku bê naskirin û ku wisa nebe ku civat wek bi çavek heyf li li kesên wan nenêrin lê divê civat bi çavên cuda jî li wan nenêrin. Îca em xêrhatin li mêvên mêvanê xwe bikin. Ha merhaba. Silav Seyîdxan, çawa yî baş î? Silav, spas, baş im û çawa in baş im. Ha, Gelek spas. Ez serî de bêjim gelek spas dikim ku te qet min newestand, min yek car ji te pirs kir, min got ez dixwazim tu bi mêvanê min, te jî bi rastî jî bi dilekî gelek germî qebûl kir, ez gelek spas dikim. Spas xweş, gelek xêra. Ez jî pir kêfxweş bûm ku bûm mêvanê bernama we. Ser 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 çawa. Ha a bijî bijî. Seyîdxan me dest pê te helbestekî got bi dengekî gelek xweş te helbestan jî dibêjî gelek pîroz e û deng xweş. Carem ez bêjim û hem dest pê bikin yanî em zar ser jiyana xwe biaxife lê tu çawa dixwazî yanî zarokbûna xwe tu çi dixwazî dikarî wî bêjî û em bêjin heta ku te kengê muzîkê nas kir tu û muzîk we kengê hevdû nas kir em tu wî de dest pê bikin dixwazî Dibe ha wekû we jî gotî ez 27 sal me û Sêrtê hatime dinê sendroma min ha sendromek ya me heye navê Tourette e. Sendroma Tourette sendromek nörolojîk e ji mejî ye û zikmakî ye yanî ji dayikbûn ha dayikbûnê heya vê saetê ez wiha me û heya mirov sax be jî nabore zikmakî ye û nörolojîk e. Ha, ji ber vê sendromê pirsgirêkên min zêde zêde çêbûn hem yê civakî hem yê biyolojîk û hem yê ha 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 yê akademîk. Min pir tengasî dîtin bi çavên cuda ha civak te dinêre ha ha tiştê pir qirêj hatin serê min ha û hê jî tên ha ji ji xwe kesên ku xwedî Tourette sendrom be ji zikmakî ha meyla wî li ser muzîkê ji xwe heye yanî ha zikmakî tê meyla muzîkê û hunerê ha xwedî Tourettean de ha şeş zikmakî hat lê şeş salî dest pê kir yanî zikmakî tê paşê dest semptomê wî derdikevin holê ha va 21 sala ha ez va hereketa dikim û kesê ku sendrom nezanê sendrom çi çi ye ez piçekî behsa wê jî bikim ha bêhemdî hereket hereketê motor dibên û bêhemdî. Deng, vokal, tîkên vokal ah tên ah nexweşî ev e yanî wisa kurt em bêjin bi jargona gel ah ev e lê ku gava em muzîkê dikin xwedî ew mirovê ku ha Tourette we hebe sendroma we Tourette hebe gava muzîkê dikin an jî helbestan bixwînin karekî hunerê bikin an jî spor sendrom disekine. Yani ne ne em disekinînin ne ez hereketê xwe disekinînim. Ga ah yani ha cûreyê ah cûreyek yê sendromê wiha ye. Ah ah wiha ye bi hemdî disekine. Ah pîl mejiyê me heye Beriya çar sala bi emeliyata operasyona me jî nöroşîrurjî ah pîl xistin serê min ah baterî ah xistin serê min û bi wê bateriyê piçek kêm dike lê em teqez bêjin xilasbûna xilasbûna sendromê tune ji xwe tune ji ber ku zikmakî ye ah û genetîk e. Ha lê wek min gotî min civakê di civakê de pir ha bûyerên qirêj hatin serê min Ji xwe meyla min ser muzîkê hebî wekî evî wekî evînek ah dilê min de muzîk hebî min nedixwest ez mênim bimînim akademiyan de min nedixwest ez dibistanê bixwînim ah bi pirtûka pirtûkên akademîk re wextê xwe mijûl bikim emrê xwe derbas bikim ji ber ku wekî helwestek yanî ez dibim tavir helwest Yani muzîka min helwest e. Ez muzîkê tamam ez muzîkê hez dikim baş e û xweş e kêfa min jî re tê. Lê muzîka min ji hobî û ji kar cudatir helwest e. Yani helwesta min e ah ez hemberî kesê ku tengasî min min re dertêxê li civakî û akademîk û her wiha em bêjin sosyal ah li gel wan ev helbest ah ev helwestek bû yanî muzîka min û ah va 10 sal ez bi karê muzîkê pêk tînim û ji ber wê jî hatim sinifa çaremîn beşa çaremîn mekteb dibistana bilind zanîngeha bilind min min berda min dibistan berda min got ez naxwînim xelkê got ha hevalan digo ya û tu hatî heya dawiyê maye ha salekê te çima tu berdî min got ma ber rojek jî ez ê berdim ez bizanim sibeyê dîploma min bidin sibeyê mekteb xilas be ez dîsa berdim ha min min ha min zanîngeh berda û tenê ez ser muzîka xwe sekirîm ji ber ku ji xwe ji xwe nava dilê min de muzîk hebû lê em çi bikin xwezî ne wiha ba yanî Ne ku xwezî ez nexwedî ture bûa. Eger dîsa bihatime dinyayê ez ez dixwazim dîsa xwe Tourette sendroma me hebe. Ez naxwazim ev sendroma me illa baş bibe. Ah lê tiştek qirêj e ku gava ez muzîkê dikim helwesta civak bi min diguhere, li gel min diguhere. Gava ez muzîkê nekim ha nêrînên mirov, nêrînên civakê pir qirêj in. Yani ez lêdanê jî dixwim, bi tacîza gotinî her tişt tên serê min. Lê gava ez muzîkê muzîkê dikim, ew kesên hemberê min zanin pirsgirêkeka min ya ji me jî wekî çawa bêjim ji zekayî tune. An jî ez an jî min min eroîn ha kokaîn neemlandiye an jî min alkol nestandiye ha ez jî ser xwe me û ser hişê xwe me û mirovek ha ha çawa bêjim ha ne xwedî pirsgirêk im. Xwezî ne bi muzîkê bihata guhertin ev nêrîna qirêj ah bi insanetî û bi mirovatî ah mirovatî û bi xweşî bihata guhertin lê mixabin gava em muzîkê dikin ez muzîk ha karê xwe yê muzîkê pêk tînim ha ev bi nêrînê qirêj ser min radibin ha lê xwezî ne wisa be ji ber wê ez dibêm muzîka min helwest e ne muzîk e kerem ke. Min baş fehm kir bi rastî ez min min gelek ciyan xwendiye ku te gelek tiştên nexweşiyayî bi rastî ev mixabinekî mezin e wek mînak min di rojnaman de jî gelek caran derketiye û û yanî ciyek wek ew ciyê ku tu çûyî zanîngehê Eskişehirê na bibûre Eskişehirê tiştekî bûbû tiştek hatibû serê te. Newsa? Belê belê ji kafeyê kes derxistibûm. Belê. Ca dûra te gilî kir piştî tiştekî derket. Belê min wê min ji wan re jî got min got nebêjin qe ez ê biçim mala xwe îro û ez ê vê bûyerê ji bîr bikim. Min got ez ê we bihetikînim ez ê heyfa xwe ji we bistînim û min heyfa xwe ji wan stand. Bi rêya çapemenî me me daxuyanek da û mecbûr man ku navê qafeyê guhertin. Belê. Êdî kes nediçû qafeya wan, nediçû cihê wan. Ew jî ew jî man mecbûr man tengasî de man navê qafeya xwe guhertin û paşê gazî min kirin lêborîn xwestin lê min ez wan neborî min got na ez ez we naborim ev ne mes bûyerek wiha wiha biçûk e dilê min neşikestiye ev ne meseleke dişikestîne dilê min naşikê ez zikmakî heya û niha wisa me dilê min tucar naşikê ez dixwazim ev Ev helwesta te ya qirêj û ah ne însanî tu cezayê wî bikişînî ah ji ber ku ah tu sûcdar î. Ah min ji ber yani ev dilê min neşikest. Gava yek henekê xwe min dike dilê min tu car naşikê ma ma yeke didu ez ji xwe ez wiha hatime dinyayê û min nasna min nasnameya xwe li ser vê ah vê sendromê ava kiriye. Ez min xwe ser vê sendromê ha ez xwe dim pêş. Çima ah dilê min bişke, dilê min naşikê. Ez kesî tengasî min re dêxe tola xwe heyfa xwe didim. Ha kerek. Ha. Bejî. Seyid Xanim gudarî stranek bikin? Belê dibe. Ez dixwazim stranek ji mamoste Ciwan Haco bixwînim. Bejî. Ha. Fermi. Ha. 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 Paye bilindî, welatperestî, çekin qisana jar û mestî. Paye bilindî, Welatperestî çekên qisana jar û mestî zana û jîrin bin destê dijmin çiqas dijwar e ew reng bin destî ew reng bin destî ew reng bin destî zana û jîrin Bin destê dijmin çiqas dijwar e ew reng bin destî ew reng bin destî ew reng bin destî. Destan ve malin dakevin meydan Eger dixwazin bigirin serbestî Destan ve malin dakevin meydan Eger dixwazin bigirin serbestî Ji xwe bavêjin xwarî û sistî Cenga azadî nabe rawestî nabe rawestî nabe rawestî Ji xwe bavêjin xwarî û sistî Cenga azadî nabe rawestî nabe rawestî nabe rawestî. Qonax bi qonax diçî ser çiya Welat kengî wilo perçe bî Qonax bi qonax diçî ser çiya Welat kengî Wilo perçe bî Em tev di nav de jar û şikestî Bes e metirse kêrga hestî Kêrga hestî Kêrga hestî Em tev di nav de jar û şikestî Bes e metirse kêrga hestî Kêrga hestî Kêrga hestî. Ha ha. Dest xweş Seyîdxan. Rastî te goterek gotibû ku muzîk de em ji dermanê vî sendromê ye lê dengê te jî dermanê guhê me ye bi rastî. Ez wisa bêjim. Seyîdxan pirsekî min ê dawî heye li ser vî sendromê û dixwazî nizanim îdî tu dixwazî serê bafî tiştekî heye ku tu bêjî kêmasî hebe ez dixwazim ku tu bêjî ji ber ku wek min gotî armanca me ev e ku civat binase wek wek cudatî li yekê wiha nenêre û heyf çîneyne. Wek min gotî te gelek gotaran da û vîdeoyan da te vîdeo çêkiriye û û barim du belgefîlm jî heye li ser vî mijarê. Tu çawa dibînî? Tu dibînî yanî tesîr li li civatê dike yan tu digihî armanca xwe yan Kesê kesê navê min bibihîze û muzîka min bibihîze tesîr ser wan dibe ser wan dibe. Mesela 10,000 şopînerê min li YouTubeê û 20,000 jî li Instagramê hene. Beriya beriya ku ew min nas ew min nas nedikir û kesî nedizanî sendroma Touretteê çi ye. Ez li ser YouTubeê jî û li ser Instagramê jî ez derheqê vê sendromê de vîdeo diweşînim û agahî ser sendromê didim. Şopînerê min hemî êdî vê sendroma min zanin û agahdar in derheqê vê sendromê de. Ev tiştek gelek baş e, zeh xweş e. Ha ez dixwazim zêdetir jî bigihêjim mirova û vê sendromê bibîzin, ha ah bibîzin û ev pirsgirêk ez dijîm û kêm bibin. Lê ew derdorê min kesê ku ez min muzîk ji wan re muzîk kesê guhê xwe dayî muzîka min û hemî kes zan ah zane û her roja diçe zêdetir jî dibe, şopîner jî zêdetir dibin û kesê ku sendroma min zan ah zane û derheqê sendromê de jî agahdar dibe ew jî zêde ha zêde dibin. Ev tiştekî gelek balkêş e ji bo min û ha ha û xweş e û xweşê min diçe ah û hêdî hêdî ez ê înşallah zêde bawerim ez ê zêdetir jî bidim ah ha nas nasdan vê sendromê ah 20,000 niha li Instagramê 10,000 jî YouTubeê ha zanin sendroma min û beriya min nedizanîn ev sendrom çi ye bi min re hîn bûn. Kêm in wisa kêm kes henin wisa zêde li deh hezaran sê çar. Belê belê belê. 10,034 mirov bi xwediyê vê sendromê ye. Belê belê. Ha ha. Belê. Wek min gotê tu helbestan helbestan jî dixwînî me gelek dixwest ku tu yek zindî bikê lê rast e ku ev tiştekî we heye ku bi rastî helbestxwendin di di bernameyên zindî de wisa baş nayê guhdarîkirin ji ber soundê ji ber ku teknîk ji paş ve neçûye wisa bêjim. Lê ez dixwazim tiştekî wiha bêjim diviya me vî vîdeoyê niha pêşkêşkiriya lê xem nake. Ez tiştekî wiha bêjim ku bi rastî ez dixwazim Arjênarî bîr bînim salvegeriya heştemîn salvegeriya koçbûna wî ye. Ji ber wî sedemê jî min jî piçekî ji destê min de hatî min jî helbestekî wî xwendiye. Dixwazim em piçekî guhdarî wî bikin. Ji xwe yê piçik e. Dibe ser sera ser çawa. Ha. Min hez ji te kir. Pir. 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 Dibû pirpira çivîkan li ber qefesê û te li ber firê çavên xwe kil dikir. Reş bûn ji xwe Zivir zivir kevanî reştir dibûn bi kilê sibhanî. Her çiya bi evîneke bi nav dibû û te di çavên xwe de azadî xwedî dikir. Min hişte kir li dû her koçberiyê pirtir û gelektir ji xwe û gelekî gelektir. Her ku mirina kevokan dihat tu jî dimir. Basxayîn diketin sariya min, min hij mirina te kir. Saet xweş. Ha. Jît spas û em dîsa Arjen Arî bîr tînin bi dil û can. Seyîdxan dixwazî em bên li ser mijara albûma te. Belê. Albûma te ne yekemîn e. Belê beriya du heftiyan min weşand. Belê heşt stran tê de henin. Ez wiha bêjim gelerî nav de heye du sê stranên gelerî heye. Çar. Dixwazî tu qal bike ez ji te re bihêlim yan ez bêjim tu çawa dixwazî? Bi rastî. Bi rastî tenê min stranê xwe jî çêkiribana ji xwe albûmek derdiketa. Lê min nexwest cara yekîm ez yekem ez stranê xwe hemiya bixim albûmê de ji ber ku ez carna hevalan re jî dibêjim rewş rewşa min û rewşa muzîkjenekî din ne wek hev e. Yekem armanceka min heye ez wê pêk bînim û dûra ez muzîka xwe pêk bînim. Ji ber ku ez dixwazim cara yekem bi vê sendromê bidim naskirin. Ez sendrom were were nas naskirin û paşê ez muzîka xwe ya ku berhemên min dilê xwe pêk bînim. Ha bi rastî muzîka kurdî ji xwe ha qada wî zêde teng e û şertên em niha muzîka kurd kurdî em dikin her wiha li ser dijital platforma dijital jî li ser ha medya civakî jî ha û li ser konsera jî ji xwe kêm tê nasîn ha û çawa bêjim gava şert wiha bin ah em nikarin tenê stranê xwe ah wiha qeyd bikin qeyd bikin û ah bidin guhdarkirin ji ber ku hêla aborî de jî em tengasî de ne muzîkjen hemî jî tengasî de ne ha me min jî got ah bila cara yekem ku ez piçek dî werim naskirin ah ya ça naskirin sendrom sendromê jî bidim naskirin ah û piçek guhdarvanê min zêde bibin min got ez heft stranê xwe naxim nayxim albûmê min got ez du heba bêximê stranê min jî her du helbestê wêjeya dîwana kurd yek ya helbestvanê mezin ya wêjeya dîwana kurd Elî Herîrî navê helbestê xelq werin bibînin lê min navê stranê kir heyran bûm. Bi tarzekî farisî me ew got me ew stran çêkir ah albûmê de ew jî heye. Ya duyemîn jî helbestvanê wêjeya dîwana kurd a mezin ha Baba Tahirê Uryanî çarîn dîwan ji dîwana Dubeytî çarîn dîlber me ew ah awaz kiribû ew helbest jî min xist xist albûma xwe. Ji xwe berhemên min xwe stranên min xwe hemî helbestên ah tesewufî dîwana Kurd in. Ez ez tenê ez tenê helbesta ah beste dikim yani ne helbest ez beste nakim û hêdî hêdî ez ê zêdetir jî bikim biweşîn ah biweşînim. Çar çar ha stranên din gelêrî ne yek ji Serhedê ye yek ji Botan e ez jî Botî me ha yek ji ha yek ji Botan e yek ji ha başû Rojhilatê Kurdistanê ha Rojhilat e û ya din Ha ya din nehat pîra min ya. Ha vê şermê. Ez bêjim ji te re yek heye çoxê min ew jî ji baş. Belê. Ew jî ji belê. Ha evin û yek jî ez muzîka Kurdî de ha erotîzmê zêde hez dikim. Ji ber ku muzîka Kurdî de erotîzm ne pornografîk e. Cem me piçek dî hunerî ye. Mesela herêma Mêrdînê milê Mêrdînê Miradê Kinê pîrê kemançeyê Ribabê ew ah ew mîrê ah pîr û mîrê ah kemançeyê Ribabê ah ew jî dixwînim min stranek ji wî hilbijart sînemê ji ber ku ew jî ah erotîk bû ez dixwazim muzîka kurdî ah kurdî de erotîzm piçek dî pêş bikeve ji ber ku Zimanê Kurdî de ne wek zimanê Tirkî û Fransî û Elmanî Farisî ye. Gava em Tirkî de em payvekî erotîk stranek de dibînin û weke skandalekî li me tê. Eyb tê, şerm tê, skandal. Lê Kurdî de ne wisa ye. Kurdî de strana Kurdî, stranê Kurdî de Piçek dî estetîk tê, ah wisa hunerî tê, ne wisa mijarek pornografîk û endustriyel. Ah tiştek wiha na, ah nayê. Ez ber wê ez dixwazim ha muzîka kurdî de ew jî zêde bibe. Ji ber ah ji ber wê min stranek wisa em hilbijartim û xwend ya sînemê ah peyvên erotîk jî tê de hene. Û yek dî jî ya hunermend Seîd Yûsif, Şevka Baranê ew jî stranek zehf xweş bû. Ji berê min bi santûrê lê xistibû, min qeyd kiribû lê Ha albûmê de min got ez bi tarza Îrlandayî, Irish, Kelt, muzîka Kelt dibin jê re. Bi tarza Îrlandayî. Li vir wê min ji te re bigotiya te te muzîkê gelê gelêriya Îrlandayê bi kar aniye. Belê. Du stranê de yek ji wan yek çoxê min û yek şevka baranê. Bijî. Bêjî. Her kande bi tarza İrlandayê û İskoçî me me karanîne sînemê biçek de raq. Raq heye min min nivîsandiye ku ez te re bêjim. Rûbaro rûbaro piçek dî kevne şopî kevne şopî ye. Wehar wehar piçek dî wisa bêhna far ah müzika farsî jê tê. Ha ya min heyran bûn strana min jî ew jî piçek dî ser farsî ah wisa tarzek farsî ye. Ah ji ber ku bala min zeh dikişîne tarza müzika ah formên farsî jî bala min dikişîne. Ji xwe ji xeyrê müzika kurdî û erebî û farsî guhê xwe nadim ti müzikê didin. Belê. Ez dixwazim bi van forma çêkim lê gava ez müzika xwe bi kar tînim bi ta bi formên Ewropî jî demlînim lê guhdarkirin û tenê ser Kurdî û Erebî û Farsî ez ah guhê xwe dimstana ah ha albüm wiha bû beriya ha du hefteya me me albüm dêxist. Pîrozî be serkeftî be. Bas navê albümê jî bîr e çima bîr e? Wê mişta hem hem bîra avê hem bîr bîra mirov. Eh, çima me ew nav lê da? Ji ber ku her du stranên min jî gotinên wî û her wiha şeş stranên din jî hemî jî kevneşopî ne û dîrok ha û dîroka kurd ah ah kurdî de motîfên girîng ah bi xwe re ah diçin û tê de hene formê wisa tê de hene. Ah, min got bila çawa bêjin em ah ez atfek li çanda kurdî ah bala bala hunerê bikişînim ser çanda kurdî ah min ji ber ji ber min got bila bîr be ah hem kûrahî ah hem bîra mirov ah mirov ku ah ha dîrokî Mesela tu tu stran ah albûmê de tune ku tenê şexsî ah wisa mijara stranê ah tema stranê li ser evînê evînî bê an de ah ser mijarek şexsî bê ah ne wisa hemû stran jî dîrokî û çandî û motîfê kurd tê de pir hem wêjeyî û hem civakî ah bi xwe re dikişîne ji ber wê min got bila bîr be hem kûrahî û hem dîrokî wisa navê wisa me me jê re dî û bersivê albûmê jî xweş in yani baş in ah bersivê xirab ah nehatin û bala çapemeniyê jî kişand me me röportajê dîmenî û bi nivîsî jî pêk anîn û hê hêdû ah ha êdî hêdî tê bihîstin jî albûm û tê guhdarkirin zêde guhdarvanê albûmê zêde dibin ha û ah Wekî min serî de got ha serî de gotî gav ez gavim armanca xwe û ah ez ji wir pê de êdî bes e Seyîdxan êdî bi giranî bi stranê xwe ah bi kar bîne û ah ha û bide guhdarkirin û ji ber ku tê êdî gihîştî armanca xwe. Ha ha. Ez te baş tê digihim ku tu yekem car wî dikey armanc û ez bi ser navê xwe bêjim di wî warê de ji bo danastina sendromê çi ji destê min de hatî ez jî dixwazim bikim rastî ez viya bêjim. Wek albûma te dîsa bêjim xwazî me bikariya hinek ji wan wisa wek kurtekurt li vir bidaya nîşandin lê mixabin hemû telîf di wan de heye qedexe ye em nikarin lê ez sedê sed pêşniyar dikim ku bînerên me YouTubeê de wê bibin abone jî ez viya jî bêjim rastî ji vir şûnde ez ê her viya jî bêjim ez tika dikim ku bînerên me hunermendê me de yani YouTubeê de abone bibin. Tiştekî wisa zehmet ne û mirov hema diçe dibêje ez dixwazim bibim abone lê ji bo hunermendan pir giring û piştgiriyekî mezin ez wisa dizanim. Ne wisa? Belê spas te xweş saet xweş. Bêjî û bi rastî Seyid Xan ez hîç tiştan tiştan napirsim tu bersîva dê pir xweş e ew jî baş e. Lê wek min got tenê tiştekî bipirsim ev strana Mozelanê yanê çi Strana Mozelanê stranek herêmî û gelêrî ye ya wêran şarê ye. Bi rastî li ser wê wê stranê min zêde lêkolîn ah nekir. Ji ber ku ji ber ji ber ku ha koma Hîvron Hîvron Nusret Îmîr. Di daxuyanekî de röportajekî xwe de ewî dixwend min ji wî bihîst. Yani çavkaniya min Nusret e, min bi stranê de jî ah nivîsî ha herêm Wêranşar û çavkanî Nusret Îmîr ah röportajekî ah röportaja xwe de ew dixwîne û bi kes ew stran bi qeydek profesyonel bi kar neanîbû tenê min ji Nusret bihîst. Nusret jî röportaj de ah digo Ha xwend saeta xwe zaf xwe jî xwendbû û bala min kişand û ji xwe evî agahî ah evî agahiya stranê dida min jî bi tarzek regî tarzek regî ha yani tarza muzika Jamaîkayê ah bikar ah bikar anî û lê min bin de nivîsî çavkanî Nusret Îmîr ha ya her herêma Wêranşarê ye. Ha. Belê, belê. Min hemû stranê te gudarî kir, bi kêf gudarî kir, dengê te bi rastî jî aramî dide dide mirov, dengekî xweş ez wisa li gor min ez wisa bêjim. Lê favoriya min sînemê bû, pir xweş bû bi rastî. Ya min jî sînemê ye. Ha. Yani ah zêdetir zêdetir guhdarvan ji xwe favoriya sîneme. Ha. Belê, belê. Jî herî zêde sînem hatiye guhdarkirin. Belê, belê. Em ê klîbek jê re bikişînin înşallah. Ha. Ji xwe tê min jî wî bipirsiya. Bêjin ji te re bi rastî. Hê ez tiştek nabêjim tu bersiv didê. Wê min bipirsiya ka tu tu klîp çêkê yan na we te bersiv da. Belê, belê. Em ê sînem em ê yekem sînemê re klîbek çêkin. Ji ber ku zêde xweş ah xweş çêbûye yani gorê dilê min çêbûye û bersivê guhdarvanan jî helwestê wan jî li gel stranê gelek xweş in. Ha Ez dixwazim em ê demek nêz înşallah em ê jê ha sînemê re em klîbek çêkin. Ha Hêvîdarim bo strana robaro jî çi tîne bîra min gava ku em bêjin li zevî de dokar newsa paleyê belê belê ha ha robaro giyayê didibîn ha Min nebîst kerem kin. Dedê gava ku giyayê didin tirpanê çi ye navê wî nayê bîra min ha. Palehî palehî. Ne wisa ew tê bîra min. Gava botan em diçin zeviyê palehî zevî didirûn. Bijî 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 ew tê bîra min. Belê belê. Gelek xweş ê min diçe. Zeviyê de di beşê zilama beşek vê alê beşek vê alê ha ah li gel hev ah ew qismek dixwînin ah ew qismek dixwînin. Kilama dibêjin. Erê pir xweş e. Ha a. Ez dizanim ku tu tenê gîtar lê naxî, tu amûrên amûrên din jî lê dixî. Santûr. Erê. Û tu tu ritm jî lê dixî, perkusyon jî lê dixî. Perkusyon lê dixim lê li sehnan û xebatên xwe de ez lê naxim. Okay. Xebatên xwe de tenê gîtar û santûr ez lê dixim. Ha Yani min ji te pirs kir ku ka tu dikarî ji me re santûr lê bixî lê mixabin ew maye li Sêrtê ne wisa. Belê. Tu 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 li hem li Stenbolê dijî hem li Sêrtê dijî yani ciyekî te wisa Heya niha heya heya 8 sal bû 8 sal bû li Eskişehirê bûm lê malbatim Sêrtê ez ji bo zangehê hatim Eskişehirê û min zangeh jî berda ji xwe ez mam li wir min muzîka xwe bi kar anî Êdî min dît min dît ku muzîka Kurdî li Eskişehirê nayê bi kar. Ah min jî bar kir Stenbolê. Ha ez na Stenbol im. Vê hefteyekî min mala xwe bar kiriye Stenbolê lê dê û bavê min li Sêrtê ne û ez diçim carna diçim Kurdistanê sehna me sehnê sehnan çêdikin û bernaman çêdikin. Gava ez diçim Kurdistanê bernama dikim ez diçim diya xwe bavê xwe jî dibînim û têm. Ha! Fehm kir. Êcar klîbekî piçûk heye ew ku tu hem santûr lê dixî hem jî ritm lê dixî em wî binêrin ca hema piştê klîbê stranekî te gudarî bikin baş e? Spas. Bêpesî û bêqerar dilbejan Renc xesar û medisar nêw bebar Wekû şiwanî hejar heq nediyar Wekû şiwanî hejar heq nediyar Wek rêwarî xerîb dûr lê yar. Wek rêbuwarî xerîb. Ha. Belê. Ha. Ha. Em guhdarî dengê te bikin ji xwe rexnekî wisa piçûk û şirîn hatiye dibêje evîn bihêle em em guhdarî dengê wî bikin bila stranan bêje îdî ez hiş dibim tu ji xwe re stranan bêje. Ha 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 tamam ha ha Ji dengê zikê birçî ax fedî dike Ji cama birînê hesin fedî dike Li kuçe û kolan bê mal û bê war im Şev fedî dike Şev fedî dike li min ala Şev fedî dike Şev fedî dike Şev fedî dike Mirin fedî dike li min ala Şev fedî dike Ah fedî dike Şev fedî dike Mirin fedî dike li min ala Birçî û xwesî rê û derban li ser çiyan mirin fedî dike ji ber dûmana zer weşîn wek pela civîk û zarok bû mirin fedî dike li min ala ax fedî dike ax fedî dike ax fedî dike ax fedî dike li min ala ax fedî dike ax fedî dike ax fedî dike ber fedî dike li min ala Ha. Seyid Xan em piçekî navber bêxine axaftinê wek min gotî bîner pir dixwazin guhdarî dengê te bikin ku tu dixwazî her berdewam bike baş e? Dibe ez stranek ji arşîva Radyoya Erîvanê ji Seyadê Şamê bixwînim û dû re stranek ya xwe bixwînim. Ha! Pir. Çepilî zarê lê berda Te dilêm kiriye behra derda İnsaf ke û delalê û canê Serê min bibe ser zenda Çepilî zarê lê berda Te dilêm kiriye behra derda İnsaf ke û delalê û canê Serê min bibe ser zenda Ax eman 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 Tu kulîlka darê çeman Were were lawko qurban Ax eman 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 Tu kulîlka dora çeman Were were lawko qurban Te şîrîn û av şerbetê biçûktiya min da dilê min ketê Nizam çima nikarim ji bîr kim heta roja qiyametê Te şîrîn û av şerbetê biçûktiya min da dilê min ketê Nizam çima nikarim ji bîr kim heta roja qiyametê. Axim manim manem man Tu kulîlka darê çeman Were were lawko qurban Axim manim manem man Tu kulîlka darê çeman Were were ez ê qurban Axim manim manem man Tu kulîlka darê çeman Were were lawko heyran. Ev jî ez ji Seyadê Şamê ji arşîva Radyo Erîvanê. Belê sax te bijî. Dest û deng xweş. Pas. Ez stranek jî niha staneka xwe bixwînim. Helbesta Elî Herîrî. Ha ha ha. Baxê ku sed bihar lê bilbilê û lale zar lê Baxê ku sed bihar lê bilbilê û nale û nale Baxê ku sed bihar lê bilbilê û lale zar lê Baxê ku sed bihar lê bilbilê û nale û nale. Heyran bûm ez ji dînê, sotim ji dest evînê, ji xwe nakim ya jînê, min kêm bûn me û sal e. Heyran bûm ez ji dînê, sotim ji dest evînê, ji xwe nakim ya jînê, min kêm bûn me û sal e. La ra la ra lay la ray, la ra la ra la la ra, la ra la ra la ra lay, la ra la ra la la ra. Gerden şûşa nebatê lê şerbete û heyatê ji husna bi tu welatê bi min cahî û helal e. Gerden şûşa nebatê lê şerbeta heyatê ji husna bi tu welatê bi min cahî û helal e. Jî bînin talanî bikin kilê û subhanî ji bo çavê û sultanî ema bêtin ser sale. Jî bînin talanî bikin kilê û subhanî ji bo çavê û sultanî ema bêtin ser sale. Jî bînin talanî bikin kilê û subhanî ji bo çavê û sultanî dema bêtin ser sale. Bijî bijî bijî. Ha spas ha ev jam bû. Em dest xweş em stranan didomin an ha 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 tu dikarî gelek gelek baş dibe. Ha ha Em behr bixwînin ji mamoste Ciwan Haco. Behr. Behr bê pêl nabe, kanî bê av nabe. Behr bê pêl nabe, kanî bê av nabe. Dildar bê dost nabe, mirov bê dest nabe. Mirov bê dert nabe, mirov bê dert nabe. Dildar bê dost nabe. Mirov bê dert nabe, mirov bê dert nabe, mirov bê dert nabe. Payîşa vêre rotê, payîzistan bihar tê. Payîşa vêre rotê, payîzistan bihar tê. Şûna tov simbil tê, ber zorê te ger tê, ber zorê te ger tê, ber zorê te ger tê. Şûna tov simbil tê, ber zorê te ger tê, ber zorê te ger tê, ber zorê te ger tê. Behr bê pêl nabe, kanî bê av nabe. Dildar bê dost nabe, Mirov bê derd nabe, Behr bê pêl nabe, Kanî bê av nabe, Dildar bê dost nabe, Mirov bê derd nabe. Ha! Ev jî ya mamoste Ciwan Haco bû. Ha! Belê belê belê. Ha! Dest xweş û deng xweş. Ez ê tu tu pirsan pirskim ji xwe Seyîd Xan bi rastî jî wextê dawiya bernameyê jî hindik ma. Lewra ez ê tu pirsan pirskim tu dîsa du stranan bêje em wisa biqedînin ez wisa dibêjim. Vê gavê îro ez dizanim ku tu li Stenbolê ji ber ku hunerê xwe li wir bikî. Dewsa tu Ji ber ku derfetên muzîkê mixabin li vir hene. Hene, belê. Li Kurdistanê mixabin derfetê muzîkê heye li gorê hunermendên Kurd dixwazin pêş bikevin li gorê wî tune ye. Yanî Ji ber ku hunermendê Kurd hemî jî ah beşekî jiyana xwe de koçberiya Stenbol dikin yanî. Xwezî li Kurdistanê derfetê me zêdetir ba û em ne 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 nebihatana Stenbolê. Hewce nebûya ku bihatana belê. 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 Lê wek din yanî li gor dilê te ye vê gavê ku ew em bêjin dedî ji ber koronayê jî be û ji ber ku tu wiha diçî Sêrtê tê yanî li gor te ye tu ciyekî Belê gorê dilê min e û va ji xwe ez zehf dihatim Stenbolê dihatim diçûm lê va qasî hefteyek deh roj ez li Stenbol ha disekinim se yanî min biryara xwe da ku ez êdî ez li vir bim û neyêm. Heya niha tu pirsgirêk derneketin û xweş diçe li muzîkê jî bi muzîkê jî xweş diçe ha û hêvîdar im ku xweştir jî bibe ha. Tu hêj kolanan distirê ji ber ku ez dizanim ku Ne ne na bi berê ha beriya sê sala komeka me hebû me me kolana jî digot hem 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 mekana em hem kafe û kafeya em derketana ji ber ku ha me dixwest em muzîka xwe pêş bibixin û muzîka êdî profesyonelî em muzîka xwe bi kar bînin. Ha û li derfetê aborî tune bûn me li kolanê jî lê dixist li kolan jî ah ne ne ku ez kolanê biçûk dibînim kolan ah zaf cihê xweş e muzîka bi kolanê kar tê ah zaf muzîkek hêja ye li ber golê gorî dilê min hêja ye ah ez ne biçûk dibînim xwezî niha derfet hebe me dîsa bi ah bikara bikariba me kolanê bigota lê mixabin ew derfet jî neman tenê tenê em man girêdanê Ha ciya û ha çar dîwaran ha min du sala bi kolanê bi koma xwe re min muzîka xwe bikaranî û dûra me kolan berda ji ber ku derfetê dî nema û şert xirab bûn û hêla aborî ah ha ah xirab bû me berda niha tenê ez ha sehnan derdikevim. Belê. Ha ha Dawî de ez dixwazim wek ez hemû mêwanê xwe re wisa dikim dawî de pirsekî wisa em bêjin taybet tune. Ez dihêlim mêvanê xwe mêvanê min dilê wan çi hatî dawî de bila wî bêjin. Ez wî dixwazim bi rastî. Can her ji te ji te re jî dibêjim. Dawî de dilê te çi dixwaze wî bêje. Wek din em ê du stran, du sê stran ku der, du stran bawerim ku der bikin. Yek bînerê me gotiye ku yekê stranekî serhedî hebe, ew jî dikare bibe eger hebe. Piştî stranê ez ji ber tune niha. Aha, okey, fehm kir. Ez ê bihêlim îviya te du stranan bêje, ez ê xatir bixwazim û em ê vîdeoyê vîdeoyekî piçûk dîsa ew ew şefqa baranê tu yê biqedînin bername xwe. Baş e? Fermo çi ji lê te hatî wî bêje. Ha a ha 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 a. Unutmam Düşmadan nakî Serê xwe care Bilind ranakî Serê xwe care. Bilind ranakî. Leşkerê dijmin çiyayê jor weke xweşmêra ji ew belav nakî weke xweşmêra ji ew belav nakî. Loyo pismamo zanim xweşmêrî Pismam Rüstem yan ez dim şêrî Pismam Rüstem yan ez dim şêrî. Roja lanê, roja lêdanê, pismam meydanê, dotmam bi gorî. Pismam meydanê, dotmam bi gorî. Bijî. Bijî bijî. Ha a ha spas. Heye ku tu yek jî bêjî yan? Yek dî jî bêjim. Ha a ha hu. Ji Serhedê ha aslında yek ji Serhedê heye li zêde nebîra min de ye. Gotinê dibe ku ez şaş bikim. Ha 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 hu. Ha hu. Suka Metrise çale Devere lawo tuwere Bında cotne vale Devere cano tuwere Bında cotne vale Devere lawo tuwere نخوازم ورم باتح دوره لاوت وره ردوره والغزاره دوره لاوت وره ردوره والغزاره دوره لاوت Her bijî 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 dest û deng û helwest xweş. Belê rastî maye nêzîkê pênc xulekê tu dixwazî tiştek bêjî dawî de dilê te de çi heye tu dikarî bêjî. Ha ha çawa bêjim aslında xwestekim xwestekin xwestekekî me heye ji guhdarvan guhdarvanên muzîka Kurd ha yek xwest ez ha hemî ha daxuyaniya de jî dibêm û û röportajan dibêm ha ez dibêm ez ne xwedî Tourette im hûn ne xwedî Tourette in ez yanî hûn bê Tourette in ah min wiha bibînin ji ber ku heya mirov min xwedî Tourette bibîne ez ah ez ê ah bimînim ji dervayê daîreyê Civatê. Ah civatê ah ji gava gava ku mirov bê ah min ne xwedî Tourette bibîne. Û çawa bêjim çawa mirov zikmakî zer tê dinyayê an jî gewr tê dinyayê, reş tê dinyayê, spî tê dinyayê. Tiştek wiha ye. Ah yani ev ev ne tiştek ha wisa ye ku wekî nexweşiyek bê dîtin û ah tedawî bikirin. Ah eger ku civakî bi hêla civakî min pirsgirêk min nedîta ji gel min ticar ez min tedavî serî lê nedir. Ah nedida. Ji xwe ah ji xwe ji ber ku ji xwe ah ev ne nexweşî wisa ku were başkirin. Zikmakî ye û deneya te de ji xwe waye ah gava ku mirov min xwedî Tourette bibîne ha min xwedî nexweşî bibîne wê gavê pirsgirêk dest pê dike. Wê gavê ez dibim ez dibim mirovên din. Ah dikevim nav ah mirovên din. Ah ha ez dixwazim guhdarvanên min jî û kesê min nas neke û cara yekem jî em bibîze bibîne ne min xwedî Tourette bibîne. Ah civakê bê Tourette bibîne. Ah gava ku ev nêrîna me hat guhertin ah wê gavê ez dibêjim ha pirsgirêk ah êdî tune êdî pirsgirêkê me wê kêm bibe. Ah kêm bibin. Ku heya ku mirov vê vê sendromê tiştek negatîf û wisa rewşekî negatîf bibîne û ne ne wekî nasnameyekê bibîne, nasnameyekî mirovî bibîne, şexsî bibîne. Ah heya ez sax bim ê pirsgirêkê min bidomin û ticar jî kêm nabin, baş nabin. Û ah eger ku pirsên mêvana hebin, mêvanên me yê ku guhê xwe didin me, ah ha hebin, ah em bersiv bidin wan jî, ah jî baş be, baş be. Ha ku mere kereng. Ha ha Ez barim pê gavê pirsek wisa tune ji ber ku te hemû naverokê yanî bingehê de got bi rastî te hemû tiştê got û bi rastî ez jî hêvî dikim êdî civat di vî warê de biçekî wisa xwe guherînin lê tiştekî wiha xweş jî heye ku tu bi hîç awayî xwe wisa nabînî û sê tişt heye te te gotiye di gotaran de jî gelek te gotiye te gotiye ez ev im ez ev im ez ev im tu dikarî wan bêjî? Ha, ha. Gotaran de te bi Tirkî gotiye ez dixwazim tu wan Kurdî jî bêjî dikarî? Te gotiye ez Hingî min tişt zêde ah gotin ez nizanim min fêm nekir tu behsa kîjanî dikî. Okey. Ha bigore bigore. Ha Yani te gotiye ku ez ez xwedêyî me ew min nikare min xwedêtî bike. Belê belê. Erê û te gotiye ez taybet im. Hat bîra te yê tu diyê din. Belê belê. Belê belê hat bîra. Belê ez her wiha heya niha jî min her dem ev digo û niha jî dibêm ez xwediyê vê sendromê me. Sendrom ne xwediyê min e. Ev ye ah yekeme ji ber ku gawa sendrom tu bikî xwedayê xwe ah ew bi xwediyê te ah yê serê te bitawe serê te bitawe û ser nakevî. Ya duem ah ya duemîn belê ez taybet im ji ber çi ez taybet im heya ku pirsgirêkê me hene ah û heya ah vê sendromê re tişê qirêj tên ah ser min ez ê bêjim ku ez taybet im ku dema ez ah nebêjim taybet im wisa mirov bi şefqetî ah wisa dilgermî min nêzik dibe Xwedê şifayê bide înşallah tu baş bî tiştê wiha ez naxwazim ji ber wê ez dibêjim ez ne nexweş im ji xwe ez ji te baştir im û ez ji xwe ez li ser mirovên ne xwedî Tourette im ah û ji te re derbasî be ne ji min re derbasî be ji ber wê ez dibêjim ez taybet im ku ha helwest ah bi rast ez helwestên bi rast bibînim civakî. Ah ya sêyemîn jî ha ez ne xwedî Tourette im civak bê Tourette e. Ha ez wiha dibînim. Yani çawa mirov çawa hatiye dinyayê ah cîhanê ya rast ew e. Ji ber wê ez ez xwe li ser ez xwe li ser nasnameya civak nas nakim. Ah ez ne xwe gorî wa tênim nasîn. Ev xwe terê xwe xweser tênim nasîn. Ez me Seyîdxan im, ez xwedî Tourette im, tu bê Tourette î. Ez nabêjim hûn baş in, ez xwe ah Tourette im. Hani gorê gorê kesê ez xwe îfade nakim û nadim nasîn. Pir baş e. Referansa min ne ne civak e. Ha a ha belê. Gelek baş e. Gelek baş e. Ji bo beş ku ez beşdarê civat bernama bûm. Spas dikim. Bi rastî ez jî gelek gelek spas dikim. Ez gelek kêfxweş bûm bi naskirina te. Û ez her tim bi her awayê Ez na ez ji xwe peywendiyê xwe ji te qut nakim lê dîsa jî bi her awayê serkeftin dixwazim û rêya te her tim vekirî be û bi dilê te be. Û ez ez jî xatirê xwe bixwazim em ê dawî de vîdeoyê weşînin. Bînerên hêja gelek spas ku hîn digel me bûn. Em heta 15 rojê din hev dibînin. Hay ji xwe hebin. Dem baş Kurd û Kurdistan. Ha dem baş serçawa. Ha. Bijî. Îşev şevka teyrokê lê min dibez bêm û bêm û bêm Îşev şevka teyrokê lê min dibez bêm û zinewêrim Çîka dêne li ber cokê lê min dibez bêm û bêm û bêm Çîka dêne li ber cokê min dibez bêm û zinewêrim Ramîsim te xweşkokê lê min dibez bêm û bêm û bêm Ramîsim te keçikê lê min dibez bêm û zinewêrim.